Belê temaşevanên birêz li ser berdewamiya lidarxistina mangirtina bazirganan li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê li dijî sepandina bacan ya PYD bi ser wan bazirganan û xudanê dikanan vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Newaf Reşîd endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKSê gotobêj bikim. Niha li gel me yê li stûdya Arkê bi xêr hatina te dikim birêz. Ji xwe te raportê te temaşe kir ev çend roj in ji pêncê mehê ve Xudanê dikanan, bazirgan ji ber sepandina bacan û giranbûna van bacan li ser wan ji aliyê PYD'ê ve êdî dikanên xwe daxistine, girtine û man girtin li dar xistine. Yanî bicîkirina siyaseta bacan li ser dikandarên Rojavayê Kurdistanê û bazirganên Kurd ji aliyê PYD'ê ve armancê çi ye? Dest pê kete. Ji xwe PYD gelek kiryarê xerab dijî xelkê me kirin ji destpêka desthilatiya xwe û heta anha. Giha asta kes di hundir de nema ji siyasetmedara dest pê kirin, çalakvana dest pê kirin, li xelkê me yê di ragihandinê de êş dikin. Heçî kesê ku ne li gel siyaseta PYD bê, şêweyekî şêweya şerê wî kirin, kirin zindanê de, wî tehdîd kirin, revandina zaroka îro roj anha gihiştiye Asta ewa belkî gava herî dawî ye in û xelk ji bo kesê mayî jî derkevin îcar derîbe û etawe û paçe li ser xelkê ji xwe hemû tiştê xwarinê û pêdiviyê jiyanê ê ku xelk ji bo wêna dimînê ji kêmbûna wan û ji tunebûna wan û paş wê îcar giraniya wê jî û dû de jî evê gotînin jî û hewldanê didin ji hemû aliya dikarin bînin îcar dixwazin bibin şerîkê wan î feydê ne ê xisarê sûde bikin şerîkê wan bin. Van derîbê gelekî mezin xelk daketiye îro roj daketiye ê min dîtina min de ji xwe ev gava hanê gava dawî ye û ev daxuyaniya ku Partiya Yekîtî Kurdistanî derxistiye ji xwe ev erkê herî kêm e derbarî xelkê wê û miletê wê. Gerek li kêleka xelkê bisekinin, miletê me bisekinin. Ji ber ev partiyaya bû dehê girtiyan ji endamê wêna ketine zindana de ji bo dana nasnama miletê me li ba rejîmê hemû jî xwedî nasname bûn. Ez yek ji wan bûm. Nasnama min hebû ez ji xwe ji xwe yanî her kes zane niha rewşa Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî yanî di demê ku deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di birçîbûnê de derbas dibe niha PYD ji xwe yanî sepandina bacan û biryarên li ser xudanê dikanan û bazirganan ne tiştekî nû ye lê bêhtir fişarê li wan dikin. Yanî standina biryara sepandina bacan li ser wan di demê ku rewşa xirab ya aborî ya ku xelkên Rojavayê Kurdistanê tê re derbas dibin xelk dinalin ji ber xirabûna vê rewşê. Çi şirove jê re tê kirin? Şirove ji xwe ne desthilat e. Em em tecawizên bê desthilat. Evana her tiştî hetanî ev derîbe dewlet em zanin dewletê dinyayê hemû wextê derîba wextê tiştekî tiştê hatî ji xelkê re distînin ji bo pêdiviyê jiyanê ji xelkê xweş bikin, ji bo derdorayê xweş bikin, ji bo şarê wê xweş bikin, ji bo xedemata ji xelkê teqdîm bikin. Roj bi roj xerab xerabtir dibe di wed'ê am de. Ser vê jî vê xelkê hanê derîba û bacel ser xelkê fer dikin ji bo xelk taliya wê çol bikin nemînin li ser erdê. Ji ber vê yekê ê min ez dibînim ez dibêjim evaya gerek vê je xelk bêjin na û qebûl nekin ji ber ku evya ku ev jî bi cî bibe a gava herî dawî ye kes nema dimîne û kes nema karê ne karibê ticaretê bike heta ê tacirê ku Yanî tu dibîne birêz yanî tu dibîne sedema nehewla çareserkirina krîzan ji xwe yanî Krîz bi ser krîzê tê. Krîza avê heye, krîza kehrebê heye, krîza sûtemeniyê heye, kel û pelên xwarinê bilind dibin roj bi roj, bac li ser dikandaran tê ferzkirin. Yanî ji hemû waran ve rewşa xizmetguzarî bi giştî Rojavayê Kurdistanê her ku diçe xirabtir dibe. Yanî PYD aliyê desthilatdar tu hewlekê ranabe. Yanî berovajî wê dike, krîzan dirûst dike. Armanca wê bi tenê valakirina deverên kurdî ji xelkên wê ye? Dema ku bi vê hewlê re nabe. Ew yek asa herî sereke. A herî sereke ye a ku berê min jimart. Çiqas çêbûnin anha xelkê me bûyî kêm netew ji bo ê ku tenê ê ku li gel wê bê, ê ku li gel siyaseta wê bê, ê ku bêdeng bê ji hemû kiryarê wê xirab ew bimînin. Ê ku dijî wê bê yan ê ku xwedî helwestek cuda bê ji a wêna xwe ser bi xwe bê vêna qebûl nake. Ev ji bo vê yekê ez dibêjim her kesekî îro roj ne evê tacir tenê pê me'niyê ku derdikevê her kesekî di hundir de ji ber ku a baş ew e û nemaze jî partiyên Encûmena Niştîmanî Kurdî, partiyên xwe îtîbar dikin, partiyên ji bo netewa demokratî Kurdistanî kar dikin, heger ji hundirê encûmenê bê, heger ji dervî encûmenê bê, li kêleka vê xelkê bisekinin. Ji ber heta gotin kêleka xelkê eva ya nesekinî tu nikaribî ji xwe divê tu berdewamiyê û berevaniyê di ber xelkê xwe de bikî. Wextê ku te nikarîbû tu vê nabikî, mana xwe bi rastî jî weda roj bi roj wê xera bibe. Ev ya gerek xelkê me, miletê me hemû li kêleka bisekinin û bêjin na. Ji xwe em ê dîsa em ê vegerin vê xalê yanî pêwîst e çi were kirin ji bo asta birçîbûnê. Ji xwe em ê behsa vê jî bikin birêz. Yanî ji xwe ji her kesekî re xuya ye û diyar e ji roja roj de yanî Rojavayê Kurdistanê selka jêderên xwarinê bû ji tevaya Sûriyê. Yanî ji ber çi di dema niha de xelkên Rojavayê Kurdistanê û deverên Kurdî di em bêjin di vê qonaxa birçîbûnê de derbas be. Sedema wê çi ye û kî berpirsê sereke? Gelek berpirs ji xwe PYD ye. Sedemên wê? Û sedemê wê gelek sedem hene. Ji kiryarê gelek kiryarê xirab dike û çewt dike û heme di hemû aliya de li gel rejîmê kar dike, li gel Îranê kar dike, gefa dide Herêma Kurdistanê li hemû tiştî li xelkê birçî dike ji bo hinekî ji kiryarê xwe yî herî xirab revandina zaroka dike, girtina rojnamevana dike, ev qas tiştê hanê dike. Anha gihayê asta îcarê xelkê birçî bike. Wextê xelk birçî bibe nema serê wî jî tu îş dike, nema tefkîra wî jî dimîne. Ber vê yekê ez ji xwe eveya heme armancek wê heye jî di vî karê ku dike ji bo kesê ku dijî wê û siyaseta wê nemîne di rojava de. Ji ber vê yekê ez dibêjim gerek xelkê me, miletê me, partiyê me bi hemû hêza xwe, bi hemû karibin ji alîkî ve li kêleka vê xelkê bisekinin li ser erdê, ji bo xelk nema erdê vala bike, ji aliyê dî jî kesê ku anha ji derve de, kesê ku karin heger komîta Elaqatê ji derve bê, dewleta bibînin, Emrîka bibînin, dozên wan bikin, gerek sînor na û hedekî ji vê Te behsa xelkên ji derve kir, te behsa tevgera Kurdî kir, te behsa Encûmena Niştîmanî Kurdî. Belê, eger em bên li ser astê xelkên Rojavayê Kurdistanê ku di nava navçeyên Kurdî ne ku niha li wê derê dijî. Çi ji wan tê xwestin heta ku em bêjin sînorê tirsê bişkînin, heta ku derkevin kolanan. Ez dibêjim gerek xelk êdî qebûl nekin van tiştê ku xelk nerawestin, nebêjin ev muşkile, ev problema hanê a tucara ye, a xwediyê dikana ye, ê min îşên pê tune. Ez dibêjim gerek her kesek rabe û bibê ji ber ku îro Erk li ser wî. Erkê wê ye. Erkê wê gulkêleka wî bisekinê. Erkê vî miletî ye. Van partiyayê li kêleka girtiyê rojnamevanê partî kî ne partiya min e bes erkê min e gerek ez li kêleka wî bisekinim. Ji xwe got ev erkê hanê got me xwe ji bîra kir em her yekî ji bo xwe ya ji bo endamê partiya xwe ji ber em vê nabikin wê dawiya xelkê me bê li ser Ji xwe ez dixwazim ser derencamên vê siyasetê ya ku PYD'ê niha girtiye ber ew jî sepandina bacan û Fişarê li xelkê dikin û bi taybetî ku her kes dizane wek ku min got birçîbûn li Rojavayê Kurdistanê peyda bûye. Derencamên wê li ser civakê bi giştî wê çi be? Yani bandora wê nîne rênî û derencamên wê ê ê yekser. Encam xerab e, encam valekirina erdê ye, encam têkçûna Kurdistanê ye, encam Têkçûna kesê welatparêz û ê ji bo kurdewariyê û kurdatiyê li ser erdê kar dike, valekirina wê ye. Û ev armanc siyaseta wê ne ye, siyaseta PYD heger pkk bê ne a ne taze ye, ne nuh e. Eynî wêna siyaset qedexe kir, nizanim çi kir li Kurdistana Tirkiya. Nîvê miletê Tirkiya bûye Tirk anha îro roj. Hatiye dawiya Kurdistana Sûriya bîne ji ber vê xizmeta kê de dikeve xizmeta kê de ev siyaseta xizmeta dijmina dike xizmeta PKK diyar e li ber çavê her kesî ye. Carekî li gel rejîmê, carekî li gel nizama Iraqê, carekî li gel rejîma Îranê, carekî li gel rejîma Tirkiyeyê bi dehan wek tiştê ku çêbûne li ber çavê me Ev perê û ev tiştê ku ji xwe devera me a herî zengîn û têr e di demeke dirêj de di hemû tiştê xwe de demekî rejîmê belkî sê rib dibin ribek dida xelkê evana hemûyî dibin tiştekî nadin xelkê xelkê ser halê wê de jî fişarê û dextê û birçîbûnê û revandina zaroka di gelek meselê dî de dike ji bo bi rastî jî Xelk bimîne dawiya wî. Xelk ana gihayê asta poşmaniya xwe bi rejîmê didê. Rejîma gelek zor û te'de û zulm û zordestî li xelkê me kiriye. Anha poşmaniya xwe didê li ser vê karê ku dike. Ji ber ku ne bi şêweyê desthilata kar dike bi şêweyê hinek hatine. Tiştê ku rejîm nikarîbû niha PYD cîbicî dike li ser xelkê. Tiştê ku rejîmê nikarîbû 60 salî 50 salî bike ewan van deh salê han nekiriye. Proja Mihemed Teleb Hilal bi temamê wê cîbicî kirine û anha dibêjim ji xwe gava dawî ye gerek xelk qebûl nekin wek hatiye Yanî çareseriya bilez in û xelk êdî bes vê siyasetê qebûl bikin derkevin li pey ew kesên ku mangirtin lê darxistine. Ez dibêjim xelk heger ji bo nanê xwe, ji bo birçîbûna xwe û zarokên xwe Ku nikaribin îro roj bêjin na û dernekevin û hevdû negirin û xelk dernekevin bi hemû hêza xwe û kes nemîne ne bes wela îro roj wela dikandar in ji bo derîba dikandar e ê min îşê min jê tune êdî gerek xelk hemû derkevin bibînin problema wa ye qediya wa ye mişkila wa ye a her yekî her pêkhatîkî her kesekî Heger bi karê xwe rojnamevan bê, heger nivîskar bê, heger rewşenbîr bê, heger partîzan bê. Divê hemû kêleka wan bisekinin. Nemaya te gihişt. Zor spas birêz Newaf Reşîd, endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Enekesî rot mêvanê min bû li stûdyoya Arkê li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim. Spas.